Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê çîroka serkeftinekê. Îro ji me behsa çîroka xortekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Holendayê endezyariya firînê bi dawî kiriye û bawernameya xwe bi dest xistiye. Kawa Xelef Biro bi rêya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş Kawa. Gelek spas ji bo te û tevlîbûna te ta ku em behsa serkeftina te bikin û xwendina te bikin. Kawa, destpêkê dika berî em behsa vê xwendina zehmet û hestiyar em bikin te çawa karîbû bixwîne û bi dawî bike û ser bikeve, em ji xelkê re hinkî bidin xuyanîkirin gelo Kawa Xelef Biro ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye, gelo ji kengî ji welêt derketiye, bi kurtî tu xwe bide naskirin. Kerem bike. Mala Xelef ev 10 sal ji Holenda me. Belê. Me ev xwendina hendesa balafira kir. Ji dibêjin hendes teyaran. Ev xwendin bi îngilîzî ye. Pir zehmet e. Dibê mero dibê îngilîziya mero yanî yanî dibê gelekî xurt be. Sê sal nazarî û salek emelî ye. Ew sala ha dikare kîjan metarê li Ewropa bixwest dikare her xwe lê bideribîne. Belê. Baş Kawa em ê behsa van xalan bikin di derbarê xwendinê ji xwe tu ji Rojavayê Kurdistanê ji kîjan bajarî ji Hesekê yî ji Qamişlokê yî. Ez ji bajarê Qamişlo me. Belê. Baş e. Niha ev 10 sal di wî welatî destpêka ku çûyî welatî çawa bû? Xweş bû, zehmet bû? Ew welatê han, ew ziman û çanda nû û civaka nû? Bi rastî tu bikir neke ewla mero her kû de piçek zehmetî heye lano mero ziman nizane. Mero wek lalayê di nav di nav miletekî nih de mero tê ser cewekî nih. Ev tişt ev tiştana giş yanî wilo ji mir zehmet û rastî heta salek didwa wilo ez ez elimîm zimanê vî welatî heta piçkî jiyana piçkî wilo sehiltir bû. Aha baş e em behsa endezyariya firînê ya endezyariya balafira bikin Kawa niha te anî ziman ku ew çar sal in sê jê xwendin piştre jî pratîkî tê kar pratîkî ye? Yan çi? Rast pratîkî. Belê. Belê, belê. Baş e. Niha te çima vê xwendinê bijart? Ji ber li gorî dibêjin gelekî zehmet e ev endezyariya han. Bi rastî min ev xwendin xwend li nûçûkanî de kêfa min ji belafira tê û ev tişt timî di bala min de bû. Min zanîbû ino ino ji vî tiştî rojava nikarim bikim lê îmkaniyat rojava ne zêde ne. Ez hatim vê de min got zê ille zê ez ê ehdafê xwe zê pêk bînim. Û elhamdulillah çilo ez hatim vê de min rasan yanî min xist serê xwe de û min ev xwendin kir. Baş e ji biçûkanî tu bi vê xwendinê tu dixwest tu vê xwendinê bixwîne û te xewna xwe jî pêk anî ev gelekî xweş rastî. Niha dibêjin zehmetî çima Kawa? Bi rastî ev xwendin ne bes zehmet e, ê gelekî zehmet e. Lano yek jê yek jê hema 15 fehs in. Ew 15 fehs her fehsek 200 sual e. Ji wan 200 suala dibê dibê 75 sedî ecûbê te mezbût bin. A di duwan jê wê wê yek bê per bimeşe rojekê sax wê heme pirsa ser balafirê li te bike tu pirsekê tenê nizanî bi seqitî ye. Aha gelekî zehmet e. Yanî ev xwendin ev xwendin pir zehmet e. Belê. Mejalatê wê çi in Kawa? Mejalatê xwendinê dest pê kê du piştre jî em nas bikin derfetê kar çi ne yên vê xwendinê? Çi mejalatê xwendinê di vê di vê endezyariyê de heye? Bi rastî ev mecal gelek mecalat tê tune di mecal in bes mîkanîk û kehrebayê ê me îxtîsasê mîkanîk e. Leno mîkanîk jî her her hezar etlek mîkanîk etlek kehreba tenê çêdibe. Yanî ew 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 şixulê wilo zêde di kehreba tune ye bi rastî. Belê. Û kêfa min ji kehreba jî ne leno giş ev kebil ma keblê biçûk dikin. Ji ber wilo êm îxtîsasê mîkanîk û û mîkanîk jî çilo ye her roj jê tu dielime tiştekî nih. Yani. Timî tu nefsa wê eslê tu çênake. Her roj tu bi ser tiştekî nih vedibe, tu tişkî nih dibîni, tu zanî bê ev yanî wilo tu teyarê wilo qeta qeta tu fehs dike dikare bêje. Aha. Ev tişt xweş e jî ji ber dema ku her roj tiştek nû hebe wê xweş be ev mejal. Ev ev karê han. Baş e niha te çawa derbas kir bi van zehmetiyan? Bi rastî ez gelekî ez gelekî tê de ezibîm û min zehmet bû leno tedrîba min ê emelî ya ewil min metarê Frankfurt çêkir û a di dua şixulê heft meha min metarê Bruksel çêkir Belcîka. Ez herro çûm metarê Bruksel dihatim rojê sê saetan siyare dajot leno çima min dixwest ez vî tiştî bikim û min da dû vî tiştî û ev tişt giyan serî jî leno çima her rojê ez bi kêf û xweşî çûm min zanîbû ez ê herim dawî hedefek pêşa min e. Ji ber vî tiştî yanî ez pir teebim heta min şehada xwe stand. Aha niha kawa eger kesekî bixwaze bixwîne şert û mercên wê henin berî tu dest bi vê xwendinê bike? Çi hene mamosta? Belê berî tu dest bi vê xwendinê bike yan kesekî bixwaze vê xwendinê bike çi şirûtê xwendinê henin ku zimanê îngilîzî pispor bi gelo zanibê ji vê ji zanistekê fêm bike çi şertên xwendina endezyariya balafira yan firînê? Ev pirsa te gelkî baş e. Bi rastî ev xwendina a balafira li kîjan welatî dinê li kîjan welatî bi îngilîzî ye. Yanî çi heçê dixwaze vê xwendinê bixwîne bera îngilîziyayê fûl be. Belê. Yanî di her kûyî de ev xwendin bi îngilîzî. Ca heya ji bo êk bixwaze bera xwe baş bielimîne îngilîzî û divê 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 mero di riyadiyat jî xurt be. Aha. Di warê zanistî jî xwendina zanistî kiribe ta ku karibe em bêjin wekî li cem me bekelorya ilmî ku ji Rast e, rast e. Li wê dekê jî ev ev meseleyê ku bekelorya wan ya zanistî bi yan cudayî mesele. Na li vir bi rastî pişkî ne wek cem e. Vir nîzama xwendinê mieqed, bekelorya wilo tune ye. Ji ewila tu dest bi xwendinê dike, li te dinerin bê kêfa te ji çi tê, tu çi cihê hatiye, dû re tu dire bi stazê xwe, mamosteyê xwe rûnê, tu jê re bê kêfa min ji filan mecalî tê, ji filan mecalî ew ê ji te re bêje dibê tu xwe vê madeyê tu xurt bike, ev made ne gelkî ji te re bê mesela ev madeha ne gelkî muhim e, a wilo yanî yek te rûnê. Ew tu ya hûn diqerrîn hûn çi bixwîn. Taban ser mistewa te jî dimîne ha. Yanî ne yekî dixwendinê ne jê hatî be wê vi textor ya vi mihendisê teyara na wilo çêna divê tiştek wilo mistewa te jî meqbûl be. Divê ew ji te bawer bin ku tu karî vê xwendinê bikî ta ku tu bixwîne. Baş e, niha piştî te xilas kir çi derfetên kar henin, çi karê vî mejalî heyî? Bawer im wê di warê mîkanîk Mîkanîka balafiran bi karekî zehmet rastî. Bi rastî piştî min xelas kir dayî ber çavê xwe û ez şerîkakê evê mecalê balafira ez bişixulim. Min ê xwendina xwe xelas kir ez hey du heftî haliyen wek dibêjim îstîraha stendî ke heta ez piçkî wek ber xwe bibînim dûr bi xêr ez ê dest bi şixul bikim. Lano tu bike neke ev mecal jî dibêt ewe jî ji xwe sê çar sala xibreta te çêbe heta xibreta te çênebe yani mesela tu tişkî teyarê çêke mecalê balafira dibê tu biweqeyîne ew tewqî'a ha hayalek hayalayek çênabe dibê ê çeçek biweqeyîne xibreta yê çar sala di vî mecalî de hebe. Belê. Ji ber mesele girêdayî ewlehiya xelkê ew xelkên ku li wan balafiran siwarên ew ev yek gelekî hestiyar e ji ber wilo jî pir zehmetiyên wê hene û xibre gelekî jê re divê nexasim xibreta pratîkî. Erê mamoste leno ana textor însanekî îlac dike. Em wextên teyarê em teyarê altek tê de em xelat dikin 300 400 însan wê teyarê siwar de. Yanî çê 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 nabe yekî yekî xibreta yê tune here çêke bo qey na çê nabe. Mesela ez ez ana bi xêr ez sibê herim cîgî ez bişixulim ez çê nabim bo qeydim ser wî tiştî. Wê yek bê xibreta yê hey wê bê lê biner wê bê wê bê lê biner kam xweşik çêkirî çi çênekirî wê ew bo qeyde ev ev balafir çê dibe bifire wele na. Belê. Pir baş. Niha kawa ev serkeftina te tu diyarî kê dike? Bi rastî ez vê serkeftinê diyarî ca xwe bavê xwe. Û rehmetî birê min î şehîd ket di Ehdasê Qamişlo. Ez vê şehadê diyarî diyarî va hersîya dikim. Ez serê xwe va hersîya gelekî hildidim. Belê. Slavê me ji bo dê û bavê te û hezar rehme li giyanê birayê te bi kawa di dawiyê de yan berî di dawiyê de bi giştî tu bixwaze şîretên xwe ji wan keç û xortên me yên ku li derve ne dixwazin di vî warî de bixwînin tu çi şîretan ji wan re dibêje? Bi Xwedê êm ez ez şîreta çi çi heçek dixwaze bixwîne û tu li kur be û zirûfê te çilo be ti carî ji dev xwendinê neqer lê xwendin mero mero bi ser dixîne û mero pêş dixîne îzalek yanî yanî mero li kur be yanî ti carî mero hedefê xwe nesekinî mero timî bide dû hedefê xwe û û xwendin mero pêş dixîne û dinyayê li ber çavê mero vedike û mero dinyayê dibîne ca ji ber wilo êk çi heçê xwendin bala wî de bera ti carî xwendina xwe nesekinîne. Belê. Xwendin bingeha pêşketinê di cîhanê gişî de kawa di dawiyê tu bixwaz tişkî bê ji kerem bike. Xwedê ez ez bi hêvî me nû bi xêr rokê em bên welatê xwe Rojava û em karîbin keç û xortê ê Ewropa em alîkarîkê bi welatê xwe bikin ji bo em jî wek vaqa xelkê em welatê xwe ava bikin bi vî rengî bi rengê misan ê belafira gelek dixtor û muhendisê me jî li vir hene yanî em karîbin bi xêra bi xêra wa em welatê xwe ava bikin rokê rojar em jî vegerin em ê va Kurdistana Rojava heye ew jî welatê em ev hêvîdarê min e wela. Gelek spas ji bo te Endêziyarê Kurd Kawa Xelef Biro bi riya telîfonê tu bi me re bû her dem tu serkeftî bî.